Roj baş, evar baş, hevanno hêvîdarim herkes baş e. Îro di bername me de em ê mijarên di rojevê de nîqaş bikin bi hevalê min Burhan Erdem re. Em ê hem basa Ukrayna bikin, basa rojhata navîn bikin, şerê İsraîl û Hamasê bikin ka hatiye kîjan astê. Helbesta Amerîkayê mühim e, di vê derê de em ê behs bikin. Wekî din tiştek ku bala me dikişîne elbet ev pêvajoya ku li Tirkiye hatiye destpêkirin ji bo çareseriya dawa Kurd ka em binêrin heqeten ji bo çareserkirina dawa Kurd e yan dewleta Tirk li pê armancê xwe ye. Armanca dewleta Tirkiye em tev dizanin çi ye? Qirkirina Kurdan e, ji holêrakirina Kurdan e, ne tenê li Bakurê Kurdistanê, li Rojava jî, li Başûr jî, li her derê dünyayê ku derê Kurd hebe, dewleta Tirkiye dixwaze dawî li Kurdan bîne. Kurdan ne weke milletekî, ne weke netewekî nîşan bide, weke ferd. Weke ferd hewl dide Kurdan tevlî pêvajoya li Sûriyê bike, weke ferd dixwaze tevlî meseleyên li Tirkiye bike, hemwelatîbûna Tirkiye bide Kurdan li weke ferd. Yani tu tiştekî feq nake weke. Armanca dewleta Tirkiye ve em vê jê derdixin divê em bawekî zelal vê bîne ziman. Niha dema ku min bername amade dikir beriya nîv saetî ji Rêveberên Partiya Karkerên Kurdistanê Duran Kalkan daxivî di medya haberê de. Ew jî bi aynî awayê dibêje, hêjî ez lê godar dikim. Yani goyê min de anha dengê Duran Kalkan heye. Basa pêvajoyê dike. Anha bawekî zindî daxife. Lê tiştekî xerîb nabêje. Yani dibe partiya me beriya niha çi gotiye beriya hefteyekî Cemîl Bayek çi gotiye dibe em ser gotina xwe ne. Ê me dawa me kivşe. Heta mafê Kurdan bi temamî nê dayîn bi peyamekî mesele ema okus fokus e çi ye hel nabe. Yani Burhan eger tu amade bî ez te bigirim jor hevanno hûn jî amade bin îro em dixwazin vê pêvajoyek nîqaş bikin. Rastiya me çi ye? Em ber vê ku derê ve diçin. Mesele ne tenê helbesta AKP'ye. Davêje ser şaredariyên Kurdan însanan digre qas muxalîfî heye davêje hepsê. Mesele sirf ew nine. Zihniyeta dewleta Tirkiye'de çareseriya dawa Kurd em nabînin. Burhan merhaba bixêratî. Merhaba Ştarajî. Dengê te Dengim çawa ye? dengê te baş e. Tenê serê te hatiye birîn, tu kamera xanekî daxîne. Di şûna zikê te de em dixwazin serê te bibînin. Tamam. Tamam. Çêbû gelek baş. Biborîne ya. Hinek din daxîne. Em dixwazin wê bedewiya te bibînin. Spas dikim ya. Bizden. Erî. Di mesela yakışıklîbûnê de tabii tu raqîbê min î. Yani o her tim musabış var yani. Bernama me ya dawî gelekî deng veda. Pir insana jî hez kir. İnsana Ya gelek kesî jimbira gotin tu dema tu daxivî meştera mesaj dişandin. Çawa Bersin'de da falan bêvan. Özlem heye, özlem dotmama min e. Ji nava malbata me yek ji wan kesan e ku de HDP, DP de falan bêvan ew ji Şemrexê ew wê heye. Çawa bêjim? Kesayetiyeke siyasî ye. Ya min pir dixwast tiştekî bêjim û mikrûnekê te Bersin'de dida. Vallahi hayam jî tune bû yani. İcar vê carê ku tiştek hebe ku ez tu bixwîne ku ez yani tiştekî ku bibersî. Yani tu konsantre xaltina xwe bibî elbet çavê te nel peyama bû. Bixwasî ji destê me hat hemî peyam dan ser ekranê. Niha jî yani bi sedan mesaj tên eleqeya hevalê me gelekî baş e. Wê rojî jî pir baş bû, pir deng jî veda. Ne tenê li vê derê pişra jî. Hem telefon ji min re hatin hem jî li saziyê. Yani ji wan we tirê em tenê behsa jiyana taybet dikin. Mesele ne jiyana taybet e. Jiyana Burhan resmen numune fotoğrafı salên nodî bû. Tiştê ku hatiye serê Ez bu me şahidê gelek tiştan ji ber wê yani. Niha Burhan îşev em behsa jiyana te ya taybet nakin. Am min jî ji ber mesela te hevala pêşniyaz kir ku ey behsa jiyana te bi taybetî bîranên xwe yê Demamet TV'de ama tabii ji ber meseleyên ji ber giringiya pêvajoyê em neketin nava vî xebatî em nakin jî niha em hinek da seknandin. Niha
Ez dixwazim ji te bibîsim pêvajoyek ku li Tirkiye dest pê kiriye wê bandorekî çawa li Rojavayê Kurdistanê bike doh pêr him biryar hatin girtin di nava rêveberiya Xweser de. Ev biryar من has rastin ya jî gelo müzakere yan biryarin yani. Biryarin. Em از nizanin. بیشم بریارش با پیش بذاکره یا یعنی نه تشتکی وسا کبرو گله کی جل سر راوسته نام نخواد Yani bi her جویانه şevînê tu dibêjî, bi her şevînê. شبرك هيدا نابرا وانده مي تشبك مي تشابيجن مي كيجان غوتي درخل بيش بيا وايي يعني لو بدريجي ام جالك تافيزا دبي يعني تشتي كو هاتيه غوت يعني تشوسيا و تشاوانيا و بيش دي ساعات ريداكت كيرن وسا هات سيرفيس كيرن جالك كاستر كتن سلكان غوت يعني راسيا في مسألة بفي آوائية وتشوت فانكريا وكي تريش يعني گفتگو اکثر به هاد چه بو از اقاسی گریگی نداره Hı. بدن بیامن تشتا هری گری کنه ها پکته باشور کردستانه yani hevditinin heyeta İmraniye ecbe heyeta deme geçti baştere yani az olsa beşem anji heyeta siyaseta Kurda Bakur Heyeta İmraliye ji du kesan pekti diçe İmraliye tê. Tamam Pervin Buldan mene Sırrı Suriye Önder. Ama heyete ku çû Başûrê Kurdistanê ji wê heyetê berfirehtir bû. Hem DBP di nav de ber ve bû, ki Dem bixwast Partî ez de bû mene û şewrekî Kurdan hebû. Heyetekî navxweyî a merû dikare bêje heyeta diyalogê ya nava Kurd-Kurdan. yani normala Kurd beşiş yani Hı hı. ev tişteki büyü rengi tişta kulve derê pêk hat ez bawer dikim gelekî girîngtir ji mijarên dinê ku nehatên axivîn daxuyaniyên Mazlûm Abdî û civîna li Rojava tabii gerek mirovê ji bîr neke yani êrişên Tirkiyeyê jî hene û gelekî jî dişîne yani ev êrişên hane hem êrişên ku mirov bibêje bi çekan ê ku niha li Rojava pektên û wekî jî ew êrişên siyasî yên vê dawiyê vê pêvajoyê de pêk hatin yên li Bakur gelek mirovan değişîne. Ji ber vê jî rewşeke şilo heye yani wisa mirovê ji nezelaliyek heye û gelek kes jî wisa bi temkîn nêzik dibin xwedane benda daxuyaniyê wê daxuyaniya hanê jî wê tabii ji rêberê gelek Birêz Abdullah Öcalan were herkes li benda wê yekê ne. Tabii tesîra vê yekê wê Şuna sedî ser terenket yawez tişta ku min jê fehm kir hînê negihîştine li hevhatineke çawaniya rêvebirinê yani çawaniya rêveberina vê pêvajoyê tamam neyt heye yani li her du aliya jî ez neytê dixwînim neytek heye lê çawaniya vê yekê hê jî nehatiye mîsogerkirin yani gerek mirov ji vî alî ve jî lê binêre tamam tiştekî dîrokî ve Tirkiyeyê gelekî biguherîne yani tişta ku niha pêk tê têkoşîna ku ji niha û pêve wê were dayîn yani ez wê bêjim hina gelek kesê me baz dikin wê çekdanîn wê gelekî çekdanîn tên axivîn lê ji çekdanînê zêdetir wê qedera Erdogan yani ez wê ji dil dibêjim wê girêdayî vê yekê be qedera siyaseta wê guherîna paradigmayeke mezin yani ew an jî mirov wisa bêje müesses nîzam dibêjin ew establishment yani guherîna wê yekê heye guherîneke gelekî mezin e bedirane yani serokbûnokirina siyaseta Tirkiyeyê ye غینی وی جی و ریبری گلی کرد رابطه تمام بیش چکات دینه لی جنهاو پیوه آوای تکوشینه و دیار بکه یعنی وقت ناقده و تکوشین یعنی تکوشینه که کرد و برخدانه کردن ناقده جنهاو پیوه و بچه آوای پیک وره و اف یک وره تایین کرد و گفتگوی که نهاتی کرده جی بهتر لجم پکیک یعنی جداخویانی پکیک که مخوندن یعنی از ویش ببیشم داخویانی پکیک به سالانه از تعقیب دکم داخویانی داوین کوسا جتی را گفته بود نترسه از وسا از ویش ترکان را حکومت ترکش دولت ترک گفته بود نترسه
ji hemî daxuyaniyan cudatir bû û helwesta li wê derê piştre jî daxuyaniyên bayîx pêvajoyê ve girêdayî mirov dikare bibêje yani bayîx jî temaşevanê me nas dikin yani devekî girîng e ku ser navê tevgera Kurd daxive yani ne ji rêzê ye yani bayîx yekê ji wan kesan e ku yani îro ji tekane kes e ku kare ji rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan re bêje Abdullah yani navî xitabî bike yani bayîx yekî wisa ye yani bayîx yekî wisa ye ku hemî tevger ji serî ve heta niha dîtiye û tê de cî girtiye yani ji gotinên bayîx tişta gereke were famkirin têkoşîn wê berdewam bike awayê têkoşînê ji niha pê ve wê diyar be yani agirbest bi agirbestê ve girêdayî çekdanîn pêk bê ez wê banga rêberê gelê Kurd li ser vê yekê be lê li wê derê ew jî hebe yani tamam têkoşîneke civakî niha gelekî mühîm e ku were dayîn têkoşîneke civakî wê hebe siyaseta Kurd çawaniya siyaseta Kurd ku xwe li Tirkiyeyê îfade bike ew ê hebe yani ew awayê wê tê hebe niha mesela tiştê ku ez dibînim yani ev siyaseta dem wisa dibeşîne yani siyaseteke gelekî qelse bediran ji heta niha ji siyaseta ez bêjim legala Kurd ez wisa tarîf bikim herî qes ya vê demê ye ha yani ew çend kes derketine weke ku hemî proje serobin û bûbin yani xwe bi gelekî bi CHP ve girêda bûn hin kes derketin wisa axivê navekî wisa ku mirov yani mesela gelek ya ez ew jî bêjim yani ji pêncî parlamenterî ê ku diaxivin ez bêjim bîst hebin tamam ji vana yani hin kes hene ku mirov bi dîtina wan bawer e yani wisa dikarin Kurdan temsîl bikin ev tiştekî dirê ye yani bediran tiştek ku ez dixwazim bibêjim weke rexneyekê li demê çend parlamenter hene lê ew qas parlamenter tune yani pir bijimêre bîst parlamenter hene ku dikarin temsîliyeta Kurdan bikin yani ev tiştekî gelekî girîng e tabii ew awayê hilbijartina parlamenteran ketina wana meclîsê tiştekî dirê ye lê ew kesên ku mirov bi wan bawer wana jî qala ew ê xwe dikin yani weke xwe rexredayînekê tiştê ku dikin niha tabii gelekî bi Tirkiyeyê vegirêdin rewşa Tirkiyeyê guherîye serokkomariya bûye serokdewletî ew tiştê ku parlamentoyê karîbû berê bikira niha nemane bûye awayî hinekî xwe wisa didin alî lê tabii siyaset ne tenê ew e ne tenê tu li meclîsê be meclîsê ve girêdayî tu wisa kar bike di van rojên dawî de derketina wana kolan heye ser wê jî bibêjim yani piştî ev derketina wana kolan piştî ev operasyona li dî jî HDK bibêjim ne tenê HDK yani bi HDK'yê ve girêdayî operasyoneke li dî jî Kurd û dostên Kurdan ê kesên ku dilê wan ji bo Kurdan lê operasyoneke vî rengî ye derketina wana kolanê çêbû ev tiştekî baş bû yani xuya da lê beriya vê yekê ev tune bû nikarîbûn organizasyoneke yani Kurd mesela tişta herî girîng ku ev tevger ev hereket dikarîbû bikire organizekirina tiştan bû yani ji nişka ve dikarîbû çalakiyek organize bike spontane dikarîbû derkeve derve mirovan daxe kolanê wî awayî bû ev niha kêm bûye li cem wan tiştekî dirê jî bê siyasetiyê ya ez ew ê bêjim yani jina Kurd dayîkên Kurdan ev pêvajo vekirin yani gerek mirov ji wê derê bihesibîne ha yani ji 2019 û vir ve bihesibîne dayîkên Kurd daketin kolanê xwe nîşan dan li hemberî ve siyaseta tê kirin lê bi awayekî jî weke niha wisa tê ne şîrovekirin yani şîroveya zêdetir jî kesên ku wisa bi dijminane tev digerin kesên dilnexweş dilreş dibêjin wa dîsa di bana daketine parsa barişê bû ne parsekê barişê dayîkê me giştkirine parsekên barişê bû away gerek heye ez wê bibêjim tabii
çalakiya jiran gelekî bi qîmete. Gelekî jî xwe nîşan daye yani dikare rêveke. Yani vê pêvajoya ku niha em gelek kes dibêjin ji bo guherîna li Sûriyê, guherîna rojhilata navîn vê pêvajoya hanê hatiye destpêkirin ne wisa ye. Yani têkoşînek heye, ev têkoşîn yani vê dawiye eger mirov piştî wê darbê an jî piştî guherîna Tirkiyeyê ve guherîna Tirkiyeyê dîktatorî hate ser hukm bixwîne ji wê derê mirov lê binêre ew 2018 2019 wisa dayîk derketin jiran çalakî kirin bi wê yekê pê bi wê têkoşînê hatiye roja me hatiye vê yekê. Yani gelekî bi rojava ve girêdayê em dixwînin vê pêvajoyê an jî bi me wisa didin xuya bi me wisa didin gotin lê sed qatî ji rojava girîngtir bakur heye û bakur tabii yani zıvada dibêjin girîngtir ji ber aliyê coğrafî û ji ber aliyê nüfusa xwe bez dibêjim ne rojava heyî an jî şerê heyî ve girêdayê nabêjim gotina xwe serrast bikim bila çewdeyê fehm kirin sed qatî girîngtir e bakur û ev yek bakur dike armanc yani ne ji bo rojava ye yani ev pêvajo gava ku tu ji aliyê Kurdan ve lê binêre ne yani Kurdî Koranê dibêjim ji bo bakur e ji bo bakur lê dixwaze bibîne yani wê çil bakur çi guherîn li jiyana wî pêk were behsa 20 milyon 25 milyon mirovî dikin ku xwedane benda vê bangê gelo wê ev bang çi guherînê li jiyana wî bike. Jarê tabii li vê derê ji bo rojavayê gotinek hebe lê ez gelekî hêsan dibînim rewşa rojava yani hêsan bûye niha ez destpêkê ve ne hêsan bûye heta ku hêsan kirin gelekî jî derdkijandir gelekî êrîş li ser wan pêk hatin yani niha giheştiye radeyekê giheştiye asteyekê di vê radeyê de di vê astê de yani çareserî hêsan bûye yani hevkirineke mezin heye. Burhan ev civînê ku li Rojavayê Kurdistanê pêk tên li hevkirin şewra di nava wan da mesela tevlîbûn biryara wan ya tevlîbûna nava artêşa Sûriyê ev encama siyaseta reel ya rojata navîn e yan bandora pêvajoya li Tirkiyeyê tu çawa dibînî? Ez dibêjim siyaseta reel yani jê Yani dixwaze ji ew li gorî Tirkiyeyê siyaseta xwe ya cîbcî li gorî xwe dîplomasî dikin li gorî xwe dixwazin ya guherîneke mezin heye li xetemiyan rojata navîna yani ez evê bibêjim ji te re niha gereke mirov Erebistana Sûdî bibîne yani te bijal kir rojava ji rojava gava ku mirov hinekî lê binêre yani Erebistana Sûdî piştgiriyeke mezin dide Kurdan yani ne tenê Kurdan ne eşîr hene li vê herêmê ku girêdayî ve derêne yani ji Raqayê tu bigre ev deverên ku destê Hesedê de ne tu ji vê derê ji Raqayê bigre heta Cezîrê yani heta Qamişlo tesîreke wan eşîran heye eşîrên Ereb hene vana gelekî girêdaya Erebistana Sûdî ne ji wê derê yani Erebistana Sûdî destekê dide Arabistan Suudi gelekî derkete pêş yani taybetî vê pêvajoya ku şerê Ukraynayê de ku wê derê wê axaftinên çareseriyê pêk hatin û pêk werin bû awayî gelekî derketiye pêş navê wê niha gelekî tê hilanîn lê tesîreke wê ya mezin li ser rojava heye bi rojava ve girêdayê jî li ser Sûriyeyê heye yani gereke mirov vê yekê biçûk de bîne ez evê dipêm ez li benda wî tiştî me ku siberojê em ê bêtir Erebistana Sûdî li Sûriyeyê bibînin yani Erebistana Sûdî û li dewletê Sûriyê pêra dibêjin Tirkiye û Erebistana Siûdî raqîbê hevin ama bandora Tirkiye jî divan çend hefteyên danî çî bûye li ser Şamê. bandora Tirkiyeyê xiraker e yani bandora Tirkiyeyê nayê xwestin yani bandora Tirkiyeyê tamam Tirkiye hin tişkirine ji bo HTŞ ji bo muxalefeta Sûriyeyê lê bandora wê gelekî girêdayî berjewendiyên wê ne
yani dijminatiye wene dijminatiye Kurdan. Yani ew hebûna Tirkiye ya li Sûriyeyê xira dike. Yani nahê li Sûriye bi pêş bikeve, Sûriye bibe lê a Erebîstana Sûdî bi rova civêyekê ye, çêker e. Ev biryarên ku li Rojavayê Kurdistanê hatin girtin beriya du rojan dibe ku bi armanca pêşîgirtina siyaseta dewleta Tirkiye be bahaneyên hincetên dewleta Tirkiye ji bo hindik werin astengkirin. Ya mutlaka ew jî hatine axivîn wê vegirêdayê jî hin bidyar wê hebin. Yani helwest wê hebe. Lê em bêyekê jî ji bîr nekin. Yani Türkiye û Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Kurdistanê heta Tirkiyeyê hem Tirkiye û hem Rojavayê Kurdistanê hevdû bihebînin. Yani hevdû qebûl bikin û gelek dem derbas bibe. Ji ber vêyekê rola rêberê gelê Kurd girîng e li vê derê. Yani rola Öcalan li ser vêyekê gelekî girîng e. Niha televizyona Ama Türk me ez bînim bîra te bînim bîra hevala jî Duran Kalkan beriya çend deqeyan got bi peyamekî tu mesele hel nabe. Peyam bila were ama meseleyekî sed salî ew xwesa problem çêbûne ketine nava hev ji hevû de însan kuştine mal wêran bûne yani bi peyamekî güllük gülistanlık nabe. Yani dibe neynin berçavê xwe ku tamam dewleta Tirkiye peymanekî tîne pêşiya me em jî îmze dikin çek û silah teslîm ber tişt xilas. Tiştekî wisa dibe ne bifikirin ne bînin berçavê xwe. Derewe. Ev îş dibe hêwê pir zêde bajû. Dûr dirêj bajû. Müzakere dest pê dikin. Heta ku mafê Kurdan, azadiya Kurdan nebe garantî tu tiştekî çê nabe. Duran Kalkan beriya çend deqeyan got. Ev ji bo Rojavayê Kurdistanê jî derbastar e. Her çend dibêjin Mazlûm Ebdî peyama Abdullah Öcalan girtiye, nameya wî girtiye yan jî bi vîdeoyê peyama wî girtiye. Ama ew peyama bi vîdeoyê çiqas bi bandorê hê jî zelan nine yani. yani ez Ew ew bêjim tiştekî dijî em nizanin. Mesela ew peyama bi vîdeo ku wê ji raya giştî re were eşkerekirin ku em hemî dünya alem li bendê ye yan jî Kurd û Türk li bendê ne. Gelo naveroka vê vîdeoyê û vîdeoya ku ji Mesûd Barzanî re ji Mazlûm Ebdî re hatiye şandin gelo aynı vîdeoye ne. Em nizanin. Yek ya jî bibînin biborîne li tiştekî dinê heye yani Birêz Öcalan wê tiştekî bibêje Birêz Duran Kalkan wê dijî wî derkeve. Na yani bi vî awayê de navbera vê tevgerê de tiştek nabe yani. Yani rêya wê hatiye birîn. Rêya vê yekê hatiye birîn. na Yani Duran Kalkan dibêje ne li bendê bin ku serokatiya me basa çekdanînê bike, basa wî dike. Yani dibe nameya ku ji me re hatiye tê de mafê Kurdan garantiya mafê Kurdan tê xwestin. Demokratîkbûna Tirkiye tê xwestin. Şertên pir giran tê de hene ku dewleta Tirkiye zû bi zû nikare bîne cih. Ji ber vê yekê dibe AKP di nava panîkê de ye. Duran Kalkan gavadin got. ya bi pêvajoyê ve tê çareserkirin. Yani bi rêbazên dinê yên têkoşînê jî tê Niha hin çareserkirin. hêz hene dixwazin pêşî lê bigirin. Mesele ew e. Îja Lê ez ê wê bêjim yani niha adaletê ve ez vê jî bînim bîra ka hevalan bêj. Wezîrê Edaletê dibêje di usûla me de heta niha nehatiye dîtin ku girtiyekî ji hepsê peyamên bi dîmen bişîne derva. Dibêje em wisa dibînin ku îmralê jî yek ji wan girtîgehan e. Bi dîmen heta niha tiştekî derneketiye derva. Li ser pirsa rojnamegeran ev bersiv da. Yani dibe ku bi dîmen jî peyam neyê. Nivîskî jî Ez ser ne bêjim bi belk ez bawer nakim belkî heya wî jî tune be. Heya Wezîrê Dadê jî tune be. Pêvajokê gelekî bi dizî gelekî veşartê tê meşandin heye ji ber vê yekê jî gelek spekülasyon tên kirin. Yani gava ku mirov medyaya Tirk dinê re spekülasyonan o qas zêde ne mirov di nav wan de dixetime. Lê tiştekî rastî heye mafê Kurdan çi tê xwestin gava ku mirov vê yekê binêre ez ji wê werim ji daxuyaniyên tevgera Kurd ez lê binêrim ez wê dibînim ew tiştê tê xwestin Tirkiye dikare bi hêsanî bike. Yani biborîne Tirkiye dikare bi hêsanî bike.
yani ji bo mîsogerkirina mafê Kurdan. Yani destûra bingehîn guherîna destûra bingehîn gelekî rojevê de ye. Yani di vî warî de ez bawer nakim wê tu müşkile tu pirsgirêk derkevin pêşiya wan, pêşiya lehevkirinê yani ez bêjim. Tişta ku gelekî fikar jê têkirin ez çekan berdim ez ê çi bikim? An jî ew kesê hanê wê çekan berdim û wê çi Burhan bikim? guherîna Fikar ser vê yekê ye. niha guherîna destûra bingehîn ez dibêjim dibe ku ne problem be. Yani herçend Kemalîst, nasyonalîst Bedran mafê Kurdanê ku nehatî xwestin jî yani gelekî girêdayî wê ne lo yani tiştek nehatiye. Anha mesela Burhan anha li gorî qanûnê dewleta Tirkiye ya îroyîn jî tu pir rehetî dikarî li Tirkiye perwerdeya kurmancî dibistanên taybetê kurmancî vekî yani lê dewleta Tirkiye pêşî lê digire. Mesela li gorî qanûnên îro yên Tirkiye şaredariyên Kurdan dibe destê Kurdan dibin. Ew wanê dibe nehata desteserkirin. Tiştek ku ez dixwazim bibêjim dewleta Tirkiye li gorî destûra bingehîn tev nakere. Tayyip Erdoğan anayasa nas nake. Hatta dadgehên bilind ê destûra bingehîn jî nas nake. Mêrik dibêje, mêrik vekîlî dibe ez nas nakim. Anayasa Mahkemesî dibe ez nas nakim. Niha di şertên wisa de tu çi dikarî bikî wekê Kurd? Kemalîst jî nikarin tiştekî bikin li hemberî wî. CHP jî nikare tiştekî bike. Aha mesela TÜSİAD saziye herî dewlemend a karsazan e mesela li Tirkiye dewlemendê herî mezin ê Tirkiye'de nava TÜSİADê de cih digirin. Sırf ji ber du sê rexneyên piçûk hatin girtin, avêtin zindanan. Muameleyên xirab li wan tê kirin. Vira de xuya dibe beriya guherandina destûra bingehîn pêdivî bi guherandina mantiqê a dewleta Tirkiye tune ye. Guherandina civaka Tirkiye. Ev hemî guherîn bi peyamekî çawa mümkün e çêbe yani piştî peyamekî Bedran pir hêsa ye. Yani guherîna civaka Tirk pir hêsa ye. Propaganda ye. Yani bi propagandayê vana ne ew bûne. Wisa nepixîne. Wekê balonekî bîn pêş çavê xwe, nepoxekê bîn pêş çavê xwe, hingî propaganda ew propaganda wan nepixandiye. Bi propagandayê dikarin wisa hêsanî biguherin. Yani tiştekî ez ji te bibêjim yani wisa civaka Tirkiyeyê di sê mehan de yani gelekî ji ber ku bingeha wê tune ye yani bingeha dijminatiya Tirk û Kurdan tune ye. Yani ev tune ye ha yani hatiye çêkirin yani dixwazin bi çê bikin vê yekê gelek kesan hewl daye lê ji ber ku tiştekî nerast ye nikarin çê bikinê. Ji ber wê yani bi gotina rêberê gelê Kurd dikare ev civaka Tirkiye bi hêsanî biguhere. Yani ew nepoxeke yani ha wisa hatiye gelek mirov pê hatine xapandin bi propaganda hatine xapandin bi propagandayeke dinê jî wisa were yani balonê tê ber de hewayê wê derkeve tiştekî jî tê dîsa bi tiştekî dinê heseke dinê bi awayekî dinê binepixîne. Yani ez civaka Tirkiyeyê wisa dibînim yani. Ji bo civaka Tirkiye were vê astê 100 sal zaman lizûm kir perwerde Na ew 3 sal tune ye na tiştekî dinê ye ev tiştekî dinê ye Bedran yani ê min Burhan 36 sal ez li Ewropayê me yani belkî du dostê min ê Tirk hebin ew jî zor bela ama dostê min ê Tirk çê nebûne. Tu behsa Kurdistanê dikî êdî direve yani navê Kurdistanê jî naxwaze bibîse. Ya vê dawî wisa bûye yani ê min hevalê min Tirk hene ku baş bi Kurdî zanin Kurdî fêr bûne. Yani ê min ez Nîsan nas kirine ku çûne gerîla şehîd ketine Tirkin yani. Ez ê bibêjim yani ne ji ber wekê lê ez Burhan ew şoreşgerên internasyonalîst ez tiştekî din işte ez dixwazim bêjim yani. Ew li ser navê Tirkiye li ser navê Tirkîtiyê tev nagerin. Tiştekî din elvedere heye. Burhan bize tiştekî dixwazim bêjim çi ye? De em vekirî baxifin. Wextê ku Netanyahu êrişê ser Gazayê dike yan jî êrişê ser Şeriya Rojava dike bi 100,000 Yahudî cihû bi alên İsraîlê derdikevin kolanan li hember hikûmeta xwe derdikevin dibêjin
bi perê me bi baja me êrişê ser birayê me neke bifikre cû ez behsa vê yekê dikim ama wextê ku dewleta Tirkiye êrişê ser Rojavayê Kurdistanê kir di Oktobra sala borî de milyarekî dolar zirar da Rojavayê Kurdistanê jin û zarok tev perîşan bûn hatin qetil kirin min hêvî dikir ku li Stenbolê 10 kes bi alên Tirkiye derkevin meydana Taksimê bibêjin dewleta Tirkiye dewleta min bila ser navê min êrişê birayê min ê Rojavayê Kurdistanê neke ama me nedît reaksiyona min Tu ne bîne yani tiştekî wisa ez dixwazim bi çanda demokrasiye vegirê dayiye ya madem yani ki li İsrailê çandeke demokrasiye heye yani destûra te eger li meydana Taksimê ev tiş pêk naye ez dixwazim li pêşiya kiliseya Dom Kilisesiya li Kölnê 20 Tirk werin cem hev bi alên Tirkiye dewleta xwe protesto bikin ji bo parastina Kurdan eger rewşekî wisa çêbibe Kurd jî dikarin herin ala Tirkiye li ba bikin li cem wan cihê bigirin ala Kurd Tirka wê demê dikare were cem hev niha biratî çawa mümkün e eger hestê me newek bin dijberiya me newek be ji ber eynî tiştî em şane bin ji ber eynî tiştî em negirîn xemgîn nebin em çawa dikarin bibin bira tamam ez jî dibêjim evek dikare gelekî bi hêsanî pêk were yani gelekî girêdayî propagandayê ye yani ez hişter bêjim yani civaka Tirkiyeyê yani nevsa tu bêje Tirkiyekî ku ya gava ku işte bêje civaka Tirkiyeyê yani li nav Anatoliya navîn çend bajar hene jê derxe cema Tirkîtî heye Tirkîbûn tiştekî din yani saxote gelek mirovên dinê yani mirovên civaka Tirkiyeyê xwediyê rabirdûyekê ne ku ji Tirkbûnê cihê dibin yani muhacirin ji deverên dinê hatine şandin bi zorê wana ye li wê derê bicî kirin ji şer reviyane yani civaka Tirkiye civakeke wisa ye yani tu çend wan bajarên Anatoliyê jê derxe civakeke bir rengî heye bana dikarin bi hêsanî Kurdan fam bikin fam dikin jî niha bêdengin ê ku yani tiştekî wisa heye di sosyolojiyê de min li vê derê sosyolojî xwend eweke wê heye tarîfeke vê yekê jî heye yani kesin ku herî zêde dînin herî li derveyê civakê ne mirov wana dibîne yani niha li civaka Tirkiye kesin ku em dibînin wana ji dehê civaka ji serî dehê civaka Tirkiye temsîl nake lê ji ber ku hingî deng derdixin em giştiya civaka Tirkiyeyê nabînin yani tiştê ku em dibînin ji ew sedî dehe û ew sedî deh ew qasî deng derdixe ew qasî propagandayê dike ew qasî di nava têkoşînê de yê ku em tenê wan dibînin lê ji sedî nodî dinê civaka Tirkiyeyê heye ku wana gelek yani mirovên mazbûtin mirovên ku mirov dikare bi wan re raberûne ama bê tesirin yani vana Tirkiye'de jî vana bêde hatine bêdengkirin yani bîskare behsa ew kir behsa Tusiya dikir yani kesekî dikare bi Tusiya de bêdeng bike yani wê karibe hemî civakên dinê wisa bêdeng bike niha rewşeke bir rengî Tirkiye heye lê ez vê bibêjim gava ku di dema Özal de ez wisa nod û yek nod û du bedran li pêvajiyeke wisa hate jîn li Tirkiyeyê her kesî êdî koka xwe digot yani digot tamam ez li Stenbolê hatime diniyê lê dê û bavê min muhacirê nizanim kîjan welatê Balkana ye ez tamam ez Tirkim lê dê bavê min Lazin yani bu wî awayê herkes li koka xwe vegerî yani ez bêjim mesela tevgereke Lazan hebû niha tevger tune ye nehiştin yani Tirkiye dît ku Laz jî xwe rêxistin dikin tabi tecrübeya wan ji Kurdistanê hebû rê li ber girtin heta yekî ku hingê rutbeya wî bîn başî bû li ser navê Lazan derket yani wisa tevgereke siyasî mafên Lazan vegot tevger hate kuştin general küçük li wê derê hate bicîkirin
لوی دری تابی تفگره که وسا آفراندن که نها ناسیونالیستین هری بقوت جوه دری در دکبن yani بریا 30 سالی لوی دری پیشی لگرتن ناسیونالیزم به پیش خستن daha جی از اوی بیشم yani civaka Türkiye geleki bir hati dikare böyle güherrid yani jber ki pirani ne ve siyasete reye yani piraniya Türkiye ne ve siyasete reye yani siyasete dijminahiya Kurdan ne ve kere yani mesela tül oldaran beneri yani daha civaka ke oldara Türkiye heye Livana deri du roje ya nabra du rojanda ditri xwe ji sed manşetê xwe ji sed misal guherînin yani du roje berê dijminatiya Kurdan dike piştî pêvajatiye dest pêkirin falan du rojê dinê jî dest pê dike dibêje yani Kurd em li ser dînê Müslümanin em her du jî yani li ser dînê İslamê ne gerek em mafê Kurdan yani bu awayî pir ewe yani ne şuna xwe negirtiye yani civakeke wisa şuna xwe negirtiye dikare bi hêza hikûmetê bi propagandaya dewletê dikare pir hêsan veguheze Yani tiştê ez dibêjim ji netewperestiyê dûr e ha ez basa hestê netewperestî nakim yani ez netewperestî weke cûreyekî nexweşiyê dibînim ez dibêjim mirov mantiqî bifikre rasyonel bifikre di siyasetê de baştir e mirov nebe mehkûmê hestên xwe yani ji bo propagandayê hestên netewperestî belkî jî bikêr bê lê însanê weke me nebin mehkûmê hestên netewperestî ez basa wî nakim ez basa rastiyekî li Tirkiye ya di nava Kurdan de jî hene niha bi van salên dawî de gelek ya wisa çê bûye yek ji Yunanistanê li serê internetê ve rojê ez lê aliqîm weşanê dike ya tiştê bê bingeh ku yani ji salên nodî wisa Kurd pir mezinin Kurd pir pêşketîne Kurdan Mezopotamya ava kirine Kurdan çanda cîhanê ava kiriye zimanê cîhanê ava kiriye wî awayî propagandayê dike mirovên vî rengî jî hene yani ha ew jî normal e salên nodî de me Cemşîd Bender dixwin Cemşîd Bender yani dîroksan bû Xwedê giravî qaşo dîroksan bû ji me re digot Mezopotamya yani Mezrabotayê hespa ewil Kurdan kedî kiriye nizanim mîha ewil Kurdan kedî kiriye nanê ewil Kurdan lê xistiye wî awayî tabii mirovên bi vê rengî jî hene yani heta mesela Şerîf Paşa min Pirtûkê ser Şerîf Paşa xwend yani Şerîf Paşa tabii di dîroka Kurdan de xwediya têkoşînekê gelekî mezin e lê vê dawî tiştê ku nivîsandine ji bo çêkirina civaka yani ji bo çêkirina neteweyê Kurd yani aynı kopya Atatürk'e yani gavalê binêre tu sabînin berçava yani di nava Kurdan de jî ev yek heye ev toxum hatiye avêtin yani Cemşîd Bender di nod û pênca de me pêra hevpeyvînekî çêkir û însanekî zanyar bû alim bû û tiştî ku wî digot fayda wî ji miletê Kurd re pir çêbû hê jî çê dibe belkî bi xêra wî hestên neteweyê Kurdan hinekî pêş ket Kurdan qîmetê da xwe ma ji tewetirê Atatürk çima derket got ne mutlu Türk'üm diyene bir Türk dünyaya bedeldir avana ne tenê hestê netewperestî bûn yani ez nanam bi xwest ez bêjim li hemberî Tirkiyeyê tu dibîne ew civaka Tirkiyeyê dibîne li hemberî wê li nava Kurdan jî ev civakeye yani tamam ama alaqayı ez wê jî bibêjim yani di nava PKK de jî ev heyekê yani Burhan di pêvajoyekî de di demekî de ku Kurdbûn wextê piçûk tê xistin wextê tu netê hesebandin tê reşkirin Kurdbûn jê re dibêjin kirro piçûkin gundî ne insanê bêkêrin ji îlim fehm nakin li hember van teoriyan tu mecbûrî radibî tu dibêjî mîna wî gotinê şêxê me ulan oğlum jê re dibêjî yani ew nonê li ber te ew nonê li ber te me çêkiriye cara ewil tendûr agir nan hesp me kedî kir tiştekî wisa tu lê beda tabii vana yani wextê ku em dibêjin çîrokin yani vana heta çîvanokin yani na Burhan ma Sümerî ma jiyana ku em li ser rûdinên jiyana ku em li ser rûdinên
di çar kitabê muqeddes de jî behs wekî cinnet behs tê kirin. Yani veya tiştekî derewin nekî. Yani girê mirazal holê ye digêje 3000 sal beriye niha. Êvana Yani hemî tiştekî em nabêjin Kurdin ama bav û kalê me ne. Coğrafya ku em li ser in. tamam yani tiştekî wisa heye ez karim bibêjim Yani li qîmeta yani Kurd di daha çavê Tirka tiştê ku Cemşîd Bender û kesî mîna wî diparêzin Kurd ne piçûk in. Kurd ne gundî ne. Kurd alim in jî. Eş te re bêjim sirf Saîdê Nûrsî di mesela alimtiya olî de beramberî hemû alimê Tirkan e. ya Veya tukare Vastîkê. tu vêjî yani mesela Xalidî û piştî wê jî yani gelek kesê de wisa derketine Herman yani ne asaleta ez behsa Kurda wê nakim ez behsa tiştekî dinê dikim. eş te re bêjim. Ya bedra tiştekî wisa tune yani Kurd gelekî de pêşketî bûn lo di dîrokê de jî de pêşketî bûn yani Buran. ew kela zerzevan da gelekî nêzîkî bê me zaroketî diçû wê derê me didît. Sırf Yani jivan gotinê te ez sırf jivan gotinê te asaleta Kurda dikarim derbixim. Ji min re na ya tu rojnamevan asel tu yani rastiyeke be heye yani. tu wekî rojnamevanekî mağdur, ferdê milletekî mağdur, tu ji qas xweş maqûl daxivî, tu objektif daxivî. Ji min re rojnamevanekî Tirk bibêje ji bilî Ehmed Altan bila objektif karibe biaxife netewperestiya Tirk neke. Eş te re behsa firqiya Kurd û Tirka dikim. Yani asalet û adîtî. Ez behsa wî dikim. Yani Ya ez ev gelekî hatiye rojnamevanekî guftugûkirin jî yani ha mesela bu Tirkiyetî ez tiştekî ser vê yekê bibêjim. Ha bedan rojevê vegerin yani Barış Ünlü heye pirtûka wî navê yani Türklük Sözleşmesi. Pirtûkeke gelekî delal e ew hestê Türkbûnê çawa dewletê daye mirovan li ser wê radiweste. Yani di sosyolojiyê de vê ev heye yani cihê wê heye. û gelek kesên din jî ser vê yekê rawestan ne tenê ünlü yani. Gelek kesên din jî ser vê yekê rawestiyan ku Tirkbûn yani li Tirkiyeyê ji mirovan rahatiye gotin tu çi xwasî Tirk be ew xwasî wê para te zêde be. Tê ew xwasî bi pêş bikeve. Yani zarokatiya xwe bîn bîra xwe yani em jî wisa bûn. Em lîz bîrin mezin bûn. Ev yek ji me re dihate gotin. Mesela ez yani Kurdbûna me dihate zanîn muxtarê mehelleyê hat em zarok bin me futbolê dilîst. Muxtarê mehelleyê hat muxtarê mehelleyê a subayekî berê bû yani subeker bû. Carê tedî ew hebûn berê Tirkiye nizam hînê mane lîseyê hebû lîseyê subaytiye hebûn lîseyê ew ê hebû subaytiye hebûn Tirkiyeyê. Îcarê ew giş li zaroka gişa belav kir dan zaroka gişa ew broşürên wê bu qeyda xwe li vê derê çêkirê neda min tenê. Yani zanî mesela zanîbû ez ku hat ji bavê xwe re got bavê me çû bi qilka wî girt got tu çima xelxê dixin nav bera me em jî bavê heta nasnameya xwe derxist got lê birê em nasnama Tirkiyeyê bi me re heye. Yani tiştekî wisa ez karim bibêjim ew yek di nava dewletê de kesê ku ev dewlet damezrandine wan re heye çêkirine ev hîs dane mirovên xwe lê ev mirovên ku niha em dibînin yani ji destpêka komarê heta niha ve rêjeya wan li nava civaka Tirkiyeyê bi ser ji sedî daha neketiye. Yani tu carî Atatürkî yani ew Kemalîst rêjeya wan li Tirkiyeyê bi ser ji sedî daha neketiye yani ha. Ez ew ê bibêjim yani niha gerek mirov di vî ayî de jî hişyar be yani dilê xwe vekîlî bihêle ji ku em dilê xwe teng bikin li hemberî Tirkan mirov dikare hezar tiştî bibêje. Yani mesela ez bibêjim yani ez ji Tirkan nefret dikim tiştekî wisa bibêjim ji bo nefreta xwe jî ez du tişta sê tişta bibêjim ez karim bi hezaran tiştan jî bibêjim yani ji bo nefreta xwe. Lê tiştekî wisa nabe yani gereke mirov nefret dike bila qîs yani berova jî vê yekê gereke mirov dilê xwe ji Tirkan re veke lewra tê li vê derê li ser vê axîr tê bi wan re bijî tê cîrantiya wê cîrantiya te hebe. Ji me re em zarok bûn em diçûn welêt ji me re êzîdî hebûn êzîdiyê me digotin eger hûn li dora keçeke êzîdî
اوکی چکنی خلکێک yani mesela xelekê çekine ew dibe êdî malê we ji me re ew digotin yani digotin nikare ji vê dê derkeve falan bêvan destê xwe eger hûn pê bikinê dibe ew keçik dibe awe falan bêvan ji me re tiştî wisa digotin yani hin kes hebûn di nava civakê de ev yek ji hevdû vediqetantin lê kalkê min hebû mesela kalkê min jî yani melle bû kalkê min ji êzidiyan krîvê wî hebû krîvatiya me hebû emû êzidiyan yani me ser wan qebûl nedikir yani kîvatiyeke ku heta van salên dawî jî yani meşiya yani heta niha jî ew krîvatî heye yani di nava Kurdan de ku êzidî û Misliman krîvê hevdû ne yani ev yek ez karim bêjim kesên wî rengî nava civakê de hebûn ku wisa ji hevdû vediqetantin wê her hebên jîvana lê gerek mirov ew yekî her bizanibe ku weke mirov tu ferqa me ji hevdû tune ye yani di biyolojiya me de tu zêdebûn an jî kêmbûna me ji Tirkan tune ye an jî tu di ewê me de di genê me de tu ferqî tune ye yani nekiriye Burhan wê gerek mirov bizanibe wisa dirêzik bibe yani kevneşopiya tu dibêjî min sosyolojî xwendiye kevneşopiya civakekî urf û adetekî eşîrtiya wî rabûn û rûniştina wî terbiyekî dide civakê tu bixwazî nexwazî yani tu kîjan malbatî de mezin bûbî tu aydê kîjan civakî niha mirovên kültûra Skandinavya û kültûra Rusya wekî hebe kültûra rojhilata navîn û ya Ewropayê wekî hebe ya Afrika wekî hebe veya bandor li civakê dike em nabêjin ji aliyê mutlaka yani mutlaka lê ez evê bibêjim ji te re Burhan binêre em jî dibêjin yani em niza çima ez dibêjim em yani ez jî dibêjim li cem Kurda urf û adetek heye em bi qanûnên nivîskî rêva naçin civaka me mesela tu ji Bakurê Kurdistanê tu herî duhokî aynî mantalîte heye tu xerîbî nakişînî tu herî şir naxî tu zanî tu li derê kî xî tu zanî tu dikarî bibî mîvan yani çünkü tu xerîbî nakişînî urf û adet yeke mantık yeke ama tu herî Eskişehirê li derê Tirkekî xî yani garantiye tu nete bigire malê ez behsa wî dikim mantık ji hev jida ye îşa neyse em yani ez wê jî bibêjim yani ez mirov dikare nêzê hebe elbette ki yani ez te re carekê din bêjim tu carî mirov nikare li dijî milletekî be ev şaş e mirov nikare li dijî Tirkan be dewleta Tirkiye îdeolojiya dewleta Tirkiye mirov dikare li dij be mirov dikare hilweşîne jî ama milletê Tirk tu nikarî bikî dijminê xwe weke millet ez behsî wî dikim ama heqê te heye tu bibêjî milletê Tirk mağdûrê pergalekî netewperest e û ketiye bin tesîra wî û divê perwerde be dibê ji Kurdan tiştekî gelekî hêsan ez dibêjim yani ev yek ez dibêjim ji bo yani tiştekî propagandayeke wisa ye ku gelekî bihirbar e yani derbasdar e wisa efemer wisa ew weke yani demboriye yani demboriye herê zû dikare biguhere ev yeke hadê yani ez behsa wê dikim ji ber wê yani ben vê kes dibêjim yani gava ku rêberî gelek daxuyaniyekê bide derbas dibe yani dikare yani rêberî gelê Kurd bi daxuyaniya xwe dikare vê yekê biguherîne ez behsa vê yekê dikim yani mijarek mühim e ez dibêjim mijarek mühim e me behs kir tişna be ama ma ev qedere hatiye serê Kurdan min nûçeyekî derbarê êzidiyan da çêkiriye bi destûretê mij ku derê girt mij ajansekî girt naybîra mij kîjan ajans bû hestiyên 32 Kurdên Êzidî wê ji Bexdayê vegerinin Şengalê niha encamên denayê yên li ser wan niha gorekê komî hatiye dîtin ez behsa wê dikim revêberê rêxistinê ya mafê mirovan ya Şengalê Xeyrî Elî ragihand ku encamên testên ku kesên di gorên komî de hate dîtin 32 kesin 32 cenaze hatine dîtin ew ê ji Bexdayê bişînin Musulê yani ji ber vê yekê min got me ev qedere em di nav de ne wekî din yani gorên komî ûnzanin 62 gorên komî hatine vedan heta niha sî gorên komîyên din jî hê nehatine ev hemî ji ew ne
ji meseleyên Daişîne. Daîş wextê avêtî bû ser Şengalê însan revandibûn 2014 da. Ev ji wê derê mane. Wekî din Burhan, tu dixwazî em çend gotina basa Ukraynayê bikin. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand, ez wê nivîsa wî jî dayînim, deqekî, em hema basa vê jî bikin. Pêdiviya me bi şîroveyê te heye. Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ku ew dikarin bi Moskwa re li ser qedandina şerê Rusya û Ukraynayê rêkeftinekî lehvatinekî bikin. Li Ukraynayê dema hilbijartinê êdî hatiye. Trump dema ji Floridayê ber bi Washingtonê ve diçû di balafirê de ji rojnamevana re axivî dibêje êdî dema hilbijartinê hatiye li Ukrayna. Çima nizanim wisa dibêje. Êdî demekî dirêjê hilbijartin çênebiye. Niha dema hilbijartinan ne. Di aynî demê de dema wê ye ku em zanibin ka çi hatiye serê hemû pereyên ku Amerîkayê dane Ukraynayê. Dawa pereya dike li Ukraynayê. Trump daxuya kirin ku bi Moskovayê re danûstandinê wan êdî baş e ber bi pêşketinê vê diçe ji bo rawestandina şerê Ukrayna û Rusya. Em bi Rusya re gelekî baş diçin. Em ê bi Rusya re tiştekî bikin ku Zelenskî nikaribe bike. Yani Zelenskî nikaribû bikira tiştekî wî nikaribû em dikin. Ez bawerim Rûs dixwazin bibînin ku şer bi dawî biye. Tiştê wisa bas dikin. Yani tiştekî taybet ku meriv li ser bibêje tune ye ama deqekî tamamen. Yani Emmanuel Macron Serokkomarê Fransayê ew ê biçe Washingtonê vî agahiyê dide Trump ji bo meseleyên Ukrayna. û bi Çînê re jî divê navbera me gelekî baş biye. Meseleyên ticaretê de me li hev kiriye. Divê dixwazim TikTokê bikirim. Ne bixwe. Ama yekî Amerîkî karibe bikire TikTokê ji Çînê. Wardikim derdê wî ew e. Keremke Burhan. Ya tabii Trump tüccar be çavekî tücariye lêdinê re dikare pirsgirêka bi vê rengî çareser bike bi wî awayî jî lêdinê re. Lê Trump çi bixwe re aniye wê guherîneke çawa li cîhana me bike ev tiştekî gelekî girîng e. Lewra nava Amerîkayê daha dikele. Yani bürokrasiya Amerîkayê dikele, Amerîka guherînê li Amerîkayê gelekî girîng in. Ez vedeynim aliyê ki bahsa Ukraynayê bikim. Niha Ukrayna bi vê halê xwe eger perçe bibe yani bi vê peymana ku dixwazin werin çêkirin ji sê paran pareke axa xwe weda dike. Yani berê tenê ew hebû me bahsa wê dikir ew deverê ku telaffuza wan gelekî zehmetin Donetsk û Lugansk Heremên dagirkirî zehmet berê pir zehmet zehmet niha niha giştiye çar herêman ku Rusya girtiye bin kontrola xwe bilêvkirina wan gelekî telaffuza wan nava gelekî bi min zehmetê lê çar herêm hene. Wekî dinê jî ez ew bêjim yani Ukrayna çi bi dest xist? Hinek fotoğrafî min Ukrayna çi bi dest xist? Ew qas kuştin, malwêranî heremê xwe ya ev her du millet tiştekî wan ji hevdû tune yani tu bêjin ferqek wana mezin tune yani di navbera Ukraynayî û Rusyekî de yani ferqê pir weke yani zaza û kurman çitan wî awayî ferqek heye yani gava ku tu ji aliyê silavî ve ji aliyê zimanî ve tu lê binê re ferqa van milletan ji hevdû tune ye yani çêkiriye ferq gelekî hatiye çêkirin. Kê çêkiriye ev jî bibêjim Ewropiyan yani ev yek kirin bela serê Ukraynayê. Li Ukraynayê demeke dirêj yani gel ez bibêjim Ukrayna ji dewleteke çêkiriye yani Ukraynî dikarin bi rihetî bibin Rûs. Jî Rûs bi rihetî dikarin bibin Ukraynî. Xwe wisa binavînin. Yani ew hestê ku Ukrayna em Ukraynîne hestekî bir rengî em Ukraynîne wisa tiştekî wisa tune bû. Yani de pêvajoya borî de mesela ez ew bibêjim mesela Sovyet bi saya Ukrayniyan bû Sovyet. Yani eger artêşa anarşîstan ji Ukraynayê nehatiba neketiba aliyê Bolşevîkan ew Rûsyên spî em ji wan dibêjin beyaz Rûs li Tirkiyeyê wana ji hene hejmareka wan heye li Tirkiyeyê ew Rûs artêşa wan wê pêş biketa lê Ukraynî hatin anarşîst bû vana li hemberî komünîstan bû yek
و رابون اوی خستن ارتشا سپی خستن اوکراینا به روسیای خود گره دا بیو آوایی یعنی سوویتی به خود گره دا yani şereki geleki az beşim mezin Ukraynayan da jibo Sovyeti. Tabii pişre Sovyet Luvan bu hain geleki wan hatta kuştum o askerin geleki usa peş jiberko anarşist bun de dema piştî wê de ez dibêjim piştî wî şerê de ku Bolşevîk bi ser ketin an jî Sovyet bingexa xwe girt hatin kuştin yani ew Ukrayniyên di nava artêşa sor de. Lê Ukraynî ez ew ê bêjim yani gelekî bi Sovyetê ve girêdayî bû. Feqek wan mezin tune yani ez bêjim weke millet. Şerekî çêkirî di vî encama vî şerî de jî yani wisa popülerizmek li wê derê hate pêşxistin Ewropî ketin wê derê pêşiya ew derxistin. Yani Ukraynî dixwazin nêzîkî Ewropayê bikin. Piştre NATO derxistin. Ukraynî dixwazin bibin endamên NATOyê. Evana tune bû yani li nava civaka Ukraynayê tiştekî vî rengî tune bû. Yani tamam pêvajoyekê de yani herkes bi Rûsî da axivî. Rûsî li wê derê zimanekî gelekî li pêş bû tevî Ukraynî yani. Zû bêjim lê piştre ev yek guherî Ukraynî bû serdest ev dikare hêsanî were famkirin yani şikestina Sovyetê hişt ku Rûs li wê derê bandora wan kêm bibe li ser ticaretê li ser aboriya Ukraynayê li ser siyaseta Ukraynayê ewa wan kêm bibe. Tabii ev yek Ewropiya wisa bi vê civakê lîstin hin lîder derxistin. Mesela liderek derxistin ku Ukraynî xistin na wisa em gelekî cihêne em gelekî li pêşin me Rûs ji me çêbûne me em ne em bana Rusya tune bû falan bêvan bûyî away propagandaya kir yani netewperestî li wê derê pêşxist. Yani şerê Ukraynayê ku niha em dibînin Ukrayniyê şer dikin li ser netewperestiyê şer dikin. Yani ser wê propagandayê şer dikin. û yani ez tabii Rusya geleklerini Rusya'ya ku dervî miroviyê li wê derê heye hatta ez wê jî bibêjim ez gelekî jî li dijî rêveberiya Putin'im yani bu wî awayê ez li Rusyayê dinêrim lê heqekî wan hate çêkirin an jî lîskek hate serê wan di dema şer de ez nûçegihan bûm yani li medya li Stêk TV'yê ne Stêk TV bû televizyona beriya wê welhasıl ez li wê derê nûçeyên di derve çêdikirê bernameya cîhanê çêdikirê li wê derê pêşî ev nûçe hatin yani bêriya ku şer dest pê bike yani şerekî wisa yani ji 2014 û vir ve gava ku mirov lê binêre ku ev Donetsk û wisa derketin pêş ji wê çavê ve mirov lê binêre yani ev kesên netewperest pêşî êriş kirin êrişî Rûsan kirin yani bi vî awayî pevçûn li wê derê derketin ya wan kesên hanê li wê derê xwe parastin yani ez ew bêjim kesê ku ji deverên nêzîkî Polonyayê rabûn çûn li wan derana qetiyam kirin yani gelek kesên bi koka xwe Rûsin Ukraynî hatin kuştin hatin qetilkirin yani em niha wisa ji me re hate gotin ji ber ku bin propagandaya ew dene ya Ewropiya dene ya cîhana rojava dene weke ku Ukraynî gelekî mağdurin erda wan hatiye dedî perçekirin bûyî awayê propagandayek li me tê kirin lê ew erd ji wan re hatiye dayîn yani di dîrokê de Lenin rabûye ew cî yani çêkiriye ji wan re yani wan ji bo bixin dîsa nava Sovyetê ve girêdayî bin zêdetir girêdayî bin li wê derê ew çêkiriye ew welat hatiye çêkirin yani Ukrayna hatiye çêkirin lê ez bêbêjim yani ji destpêkê ve mesela di şerê di vî şerî de ez bibêjim niha çi bû 24 Sibatê bû wisa şer dest pê kiribû beriya wê beriya 24 Sibatê ku Rusya êdî goz operasyonekê pêk tînin yani ne şerha ne Ukrayna niha Rus dîsa jî wisa dibêjin yani ew neketine nava şerekî li hemberî Ukraynayê operasyonekê pêk tîne li hemberî terorîstan wî awayî te bigere bêriya ku ew operasyona Rûsan dest pê bike sê çar nûçe hebûn kêm hatin bihîstin
لورا اوکراینیان ایریشکه زیده لوی کربون لروسان کربون داره وچین بی رنگی دهاتن جبه داره yani لی ما آژانسا روسیای دشوپانت تلویزیون روسیای لوی ده دهات گوتن لی تو دوره ده نه دهات گوتن وچین هانه yani لوی داره شبکی کوکا خود تنیه hatiye çekirin heye ve encama bir şerri deji cihana rojava yani Amerika Avrupa begişti ve bin ketire Rusya bir serketiye bir şerri de Trump evyeka hani dittiye jmeş ve dittiye yani belki koyni vere helbijatı kalabeye kekiriye ve ki çareser bike levre gelek peri Amerika ile bedere çüye و gelek tekeliyen kırış kure Biden به اوکراین به گریدای تجارت کویا کریج هيا به یکی به گریدای جی گله گلیو گازی جی هبون ها اویکتل کولی کرن اویک وسا درکته پیش وسا بایدن جنشکا به بریاره که بی رنگی دا کوی گله که آلیکاریه بده اوکراینای حتی بیا ساله که وره بیراته گوت اپراسیون که وره دست بکرن اپراسیون اوکراینای و اوکراین او هرمی که حتی دا گرد کرن و پاشته بستینن bin bir akıl bedran qasi saleke qalabi operasyon ekirin amade kalite ekirin be amade kariye Ameriki lüvederine İngiliz lüvederine perverde ke permezin dane çeke permezin lüvederi hatne dain bu bir avay usa propaganda ve hat ekirin operasyonu despekir pişti sezde rojan operasyonu G wendakir ev cihe kud deste Ukrayna'da da bu wendakir yani usa xo hayri man از یعنی وی بیشم شرکی کتنی جگلان ر نخوشی قرآنیه اف شرهانی شر اوکراینایی اوروپی وکه او اوروپیا بری وکه او از بیشم به اتفاقی که یعنی هنک تش ریا اوکراینیاندان گوتن اونور نبام می بانتشتی خوش بدن و bu avay wan xapandın Rusya jî şxwe hedef bû yani taybetî hedefa Avrupiyan bû di serê van Avrupiyan de jî İngiltere tê Britanya tê yani gerek mirov jî bir neke Britanya û Rusya gelekî nel hevdû bûn ji ber ku êrişên li Britanyayê ê Rûsan pêk hatin ku Britanya ji wê gelek zirar dît dijminatiyek bi pêş xistibûn dîsa bi heman rengî li Fransayê dijminateke li hemberî Rûsan hatibû pêşxistin. Bana wisa kirin ku Ukraynî gelekî mağdur Ukraynî dibin êrişeke mezin a Rusyayê de ne gerek em Ukraynyan biparêzin û komeka Ukraynî anî nivê derê derxistin televizyonan derxistin ew ê rojnameyan wisa propagandayek kirin ku me ji Rûsan nefret kirilo yani gelê Ewropî ji Rûsan nefret kirin Rusya'nın dagir kirli. Halbuki yani esası xwede tu farka Rusan Ukraynayan ji hevdû nîne yani weke gel ji hevdû nîne yani. Rast. Mezin ji hevdû dîde. Yani pir tiştekî hatiye çêkiriye Sünniye û ev yek jî Donald Trump bi biryare yani dawiye lê tîne û divê dawî lê anî de jî daha Zelenskî suçlar dike heta Zelenskî weke xayîn îlan kiriye li gereken mirov jî yekê jî bizane be Zelenskî yekî hatiye çêkirine yani Avrupayan Zelenskî derxistiye pêş netewperestiyên wê de netewperestiya wê de derxistiye pêş yani destek daye vê yekê destek nedaye aştiye destek dayiye şerkirinê Avrupiyan ji ber vê yekê jî niha Trump yani garip hesayê civaka Amerîkayê jî biguherîne lewra dibêje ticareteke mezin li bê dikin bi Rusyayê remê li hev werin ticareta me wê pêş bikeve bi sanksiyonan em ê rakin û wekî dinê jî Ukrayna ji xwe devereke xwediya axeke gelekî girîng e ew axa bi nirx jê re dibêjin yani maden li wê derê hene wan maden em ticareta wan maden nabikin bu awayê dikare civaka Amerîkayê bi hêsanî biguherîne ser vê gerek spas mesela Sariye pirse dibe em çima Ukrayna şîrove dikin dibe ev ne mijerameye yani giringe wî ji bu tabii icab nake her tiştîme Kurd û Kurdistanî be her tiştîme dereke Kurdan da şîrove bikin lez vê bibêjin numuneyê jî ji bu ya
Kerim ki. Kê pirsî bû? Sariye. Sariye Xanımê tabii Kurd perçeyekî cîhanê ne. û tiştê li cîhanê tên çê dibin tesîra xwe li Kurdan dike. Tesîra xwe li têkoşîna Kurdan dike. Yani mesela Ukrayna û Rûsyayê de tabii Kurd bêalî ne yani ne terefin ez bibêjim terefên agirbestên terefên aştiyê ne Kurd yani di vê meseleyê de. Lê ev mesele li Erebistana Sûdî tê çêkirin Erebistana Sûdî yani aştiyê mesela aştiya wan Erebistana Sûdî gelekî derxistin pêş. Herînê gelekî mezin nava Erebistana Sûdî hene û Kurd bi awayekî xwediya piştgiriya rêveberiya Erebistana Sûdî ne. Belki ne piştgirîke madî be piştgiriyek heye li wê derê ez ew bêjim. Tevî heta mirov dikare miskê jî li vê zêde bike. Ji ber vê yekê tesîreke xwe heye roleke mezina Tirkiyeyê li şerê Ukraynayê heye hem bi dayîna çekan ji bo Ukrayniyan hem jî guftûgoyên aştiyê yani eger rêveberiya Trump rêveberiya Obama ba ne li Erebistana Sûdî wê li Enqereyê li Stenbolê ev hevdîtinên aştiyê ji bo Ukraynayê di navbera Rusya û Ukraynayê de pêk hat vana yani Tirkiye ev yeke xwediya girîngiyeke vî rengiyê ku bi her du aliyan re xwediya têkiliyê na yani ji van aliyan ve gava ku mirov lê binê re hebûna aştiyeke li wê derê wê tesîra xwe li me bike tesîra xwe bibe numûne yani numûneya ku gel dikarin pevre bi rehetî bijîn. Bersiv bidî vê jî hema deqeyekî em paşê çûyî me saeta xwe tijî kir. Rêveberiya xweser rojava çima siyasetekî bi durziyan re baqil çênakin mixabin eger Çêdikiriye ew çêdikin lê ne gelekî li pêş çava ye. Yani çûyîna heyetekê bû nûçe were bîrate beriya du hefteyan bû. Çûyîna heyetekê ji Rojava ya herêma Durziyan wisa kete rojivê lê ev têkelî her heye yani li wê derê. Heta li hevkirineke wisa ez bêjim nehatibe morkirin jî bi nêvê nehatibe îvzekirin jî li hevkirinek di navbera Durziyan û Kurdan de heye. Hatta di vê hevkirinê de kê pirsîbû ez li navê jî bîr kir. Ez dixwazim mînakekê bibêjim yani gava ku İsrail kete nav meseleya Sûriyeyê daxilî Sûriyeyê bû yani ji xwe vê têkeliya hanê hate sazkirin. Yani ev têkelî bi İsrailê re zêdetir bû. Yani bi ketina İsrailê bi îşgala İsrailê wisa tê tarîf kirin. Lê ez dibêjim bi ketina İsrailê ve erda Sûriyeyê re ev têkelî zêdetir bû. Yani vê ev têkeliya hanê wisa nel pêş çava ye lê ev têkelî tê dîtin. Lê tiştekî dinê ji gelekî balkêş min cihekî de nûçe xwendin hin rêveberên Elewî çûne bi İsrailiyan re rûniştine. Tiştekî gelekî balkêş bû yani İsrail du sibê dikare behsa Elewiyan bike. Yani bin pêkirina mafên Elewiyan. Bediran li wê derê gelek Elewî tê kuşt qetil kirin yani gelek ezil bi zor li ser wan heye gelek kes ji bîr dikin. Lê mesela çûyîna wana İsrailê gaveke dinê yani li vê derê rolek ji İsrailê re tê dayîn ku İsrail dikare pirsgirêkê Sûriyeyê çareser bike. Ev rola İsrailê heye û heta heteşe jî ji vê rolê razî ye yani heta niha tu gotinên dijberî vê yekê tune ne ez vê yekê jî gotina xwe bi dawî bikim sibê şerek derkeve li hevkirinek were li pêkanîn li nava Sûriyeyê kesê sereke yê vê yekê pêk bîne ne Tirkiyeyê ne Amerîkayê İsrail bi xwe ye. Yani ev qasî rola İsrailê li vê derê çêkirina Sûriyeyeke nû ew qasî giring e. Şuha Amerika dibê pozisyona xwe hê diyar nekiriye. Wezîrê Karê Derve nû ê Amerîkayê Marco Rubio dibêje li Sûriyê guherî pergal guherî rejîm guherî ev tiştekî baş e ama rejîmekî totalîter çûbe dişûna wî de rejîmekî wekî wî were ev ji bo me dibê ne ciyê kêfxweşiyê ye me hê jî siyaseta xwe ya di derbarê rêveberiya nû de dibê me kiriş nekiriye em aniha tenê taqîb dikin dişopînin dibê em baldarin aniha yani wisa min jî ev gotinê wî not girtibû yani bedran li vê derê çi ye helwest çi ye helwesta Amerîkayê ya min vê derê ji İsrailê re hiştiye ne tiştekî dinê yani İsrail çi bibêje zêv awê bikim yani
تیوی معنی ها گاوا کت سا گیشی بنیره یعنی ev yek çekirina Suriye'ye avay çekirina Suriye'ye ji İsrail'e re hatiye heştin İsrail'e gori berjevendiye kulle vederi dizayn Nabera dike vederi Nabera çedike yani. Kurdan û İsrailê baş e Burhan. Tabii yani bazı bejim yani gelek kes mesela behesteki neteveperesti mesela derketin Filistini suçlar kerindi nabı Kurdan da gelek kesan bahsa Filistiniyan kerin ku hemberi Filistiniyan ev pişgiriya İsrail'e diken bu avay hin kes derket hatta yekli ser internette ev bername çekiyor bu Na beriya navî belki beriya belki kes bejim tamam yani gava ku İsrail erişi Filistiniyan ker hem de cem Filistiniyan bun. Hem hiç cem Filistiniyan yani gelle kerve deri mahfevite bin pekeren te kuşta te katil keren yani dil buxazer ne xazeji gereketül piştavi be yani piştavi gelibi. Le evet. ennel pişta hezen serekene yani hezen kubi gelib revede bin. Em vana naparêzin. Heta em dijberê van kesane yani ji yasa Arafat bigire yasa Arafatê vê dawiye zû tarîf yani ne yasa Arafatê beriya ku tekeliye xwe pê re deyne yani ji yasa Arafat bigirin heta niha Hamas û Êdilê falan bêvan em giş yani tevgera Kurd em li dijî van kesanin em dijî rêveberiya Filistîniyanin em ne dijî Filistîniyanin em Ama em dijî heqê rêveberiya Filistiniyan Filistîniyanin diparêzin. belê heqê Filistîniyan diparêzin divî warî de jî me ewa xwe anîye cî yani tevgera Kurd wazîfeya xwe bi cî anîne yani yani Mahmud Önder tê bîrate hevalê me rojnamevan Kurdistanan min per xebitîn de ji Medya TV ve ev yek ji wan kesan bû ku li hemberî İsraîliyan derketibû yani li hemberî balafirên İsraîliyan yani cem Filistiniyan cî girtibû yani bûye awaya zîbêjim yani tevgera Kurd ew wê heye yani rabirdûyekê wê ya pêşkî dayîna Filistiniyan heye lê tekeliyên Kurdan bi İsraîlê re tekeliyên dîrokîne lewra Kurdên cihû hene yani gereke mirovekê fam bikin bahsa nîv milyon mirovî dikin ku niha îro li İsraîlê xwe Kurd dibînin xwe weke Kurd tarîf dikin yani li nava Filistiniyan jî hinek Kurd hene lê vana hene ji dema Selhadîn mane vana xwe weke Kurd nabînin yani Yani mirov dikare bêje Burhan hikûmetên İsrailê em rexne bikin jî hevkariyekî me stratejîk bi İsraîlê bi cihûya re heye. Belê ji rêveberên El Fetah jê re dibêjin ji wana tekeliya Kurdan bi merwanî re bi bargotî re heye bargotî kesekî bi vî rengî bû ku debeke dirêj e tekeliya xwe ji bo Kurdan hebû mafê Kurdan diparast heta gava ku serok hate girtin wî Filistînî derxistin kolanê ji bo du rojan çalakî kirin ji bo rêberê gelê Kurd Wî away kesekî vî rengî heye ku nihat hepsa İsraîlê de heye yani tekeliyên wî ez dizanim ji ber ku ez dizanim yani ji salê nodî û bir ve ez dizanim bi Kurdan re hebû yani tekeliyên wî bi hîre bi Talebanê re hebû tekeliyên wî yani yekî vî rengî ye yani tekeliyên Kurdan bi Filistîniyan re neketine lê ew ne ew Filistîniye Hamasê ne nizanim İslamî Cihad û nizanim El Fetî hêne yani tekeli Ya Kurdan bi Filistinî rêve kesekî tune Filistinî wekî millet li rojeta navîn heqê me Kurdan çi ye ê wan jî dibe merov bi wî şeklî biparêze ne tenê Filistînî hemû cihûyan belê Ermenî, Asûrî milletên ku nikarin xwe biparêzin dibe em bikaribin dawa mafê wan jî bikin. Ez vê tim dibêjim. Mesela belê Ermenî û Asûriye li Rojava li Bakurê Kurdistanê li Mêrdînê na ev însan artêşê wan tune ne. Bana çawa xwe biparêzin. Ê Kurda qet nebe Alewiyên Sûrî yani tabii Êzidî, Elewî yani ûl û baweriyên cuda yani ji destê me were em heqê wan jî diparêzin ji alî çekdarî ve jî em mecbûrin wan biparêzin. Na ya kî Asûriyan tiştekî biparêzin? dinê lê yani çima herkes dibêje çima Kurd û ku weke Filistîniyan heman qederê de çima bi İsraîlê re dikeve nava tekeliyê wê bikeve nava tekeliyê ji ber ku tekeliyên ku niha cîhana me de serrast ya Kurd dikarin bi her kesî re bikevin nava tekeliyê yani de encamê de tekeliyên di navbera dewletan de
لسر برجوندیان هاتن آبا کرن شارل de Gaulle de gotina wî heye de dostanî de nava me de têkeliyên me de tenê berjewendî hene têkeliyên me derve tenê berjewendî hene baş dikar baş wergerînim gotinekî wî vî rengî heye Charles de Gaulle ta bêriya wê jî gelek kesan gotine lê bedan eveke me heye bî İsraîlê re hem rabirdûyeke me heye yani şirikatiyeke me ya gel heye yani net tiştekî hêstane tamam berê ev yeke têkeliyeke wisa veşartî bû yani navbera cihû Kurdan da têkeliyeke veşartî hertim hebû ji ber ku Kurd cihû bûn yani Kurdên cihû heta di dîrokê de dewleteke Kurdana cihû heye kralekî Kurdana cihû heye yani gereke mirov li vê jî bizanibe yani têkeliye me bi İsraîlê re gelekî kûr û dûr in lê İsraîl bi Tirkiyeyê re yani dewleta İsraîlê bi Tirkiyeyê re xwediya peymaneke stratejîk bû ji ber wê li dijî tevgera Kurdan bû yani dewleta İsraîlê skala wê dikim lê ew dewleta İsraîlê guheriye îroj yani êdî bafê Kurdan diparêze ji ber ku têkeliye wê yani dîsa berjewendiyên wê Li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê jî pêdiviya me bi İsraîlê heye. Ya ne tenê Kurd yani pêdiviya gelek millet Burhan gelek spas dikim te bahsa Charles de Gaulle kir divê em hinek gotinekî bahsa wî jî bikin ew yek ji wan numuneyan e ku mirov di şer de hin çeperan dikare wenda bike mirov dikare ji şer vekişe û cardin bi lehengî dikare tevlî şer bibe û şer qezenç bike. Charles de Gaulle yek ji fermandarê herî pêşî Fransa bû di dema wextê ku Hitler êrişê ser Fransayê kir ji Zilamê dewletê bû yani revî xwespart İngiltere li wê derê ma mesela fermandarekî Fransî revî xwespart İngiltere wê demê Nazî hatin ketin Parîs bi dest xistin nîvê Fransayê bi dest xistin welhasil Charles de Gaulle yek ji wan kesan e ku li İngiltere êdî bi rêya cihazên wê demê xwe gîhand eskerên li Fransa ew perwerde kir ew bi rê ku pêk kir bi rêxistin kir û li hember naziyan serhildanekî da dest pê kirin rola wî ev e û paşê vegeriye welatê xwe tabîkî ne tenê ew ne tenê serhildinên Fransayê jî li pişt wî Amerîka roleke girîga komûnistan hebû yani li vê derê yani wextê ku mirov vekişe ji şer navê mane ku mirov şer wenda dike mirov çeperekî wenda dike ama mirov dikare vegere û şer qezenç bike dewê manê te dibêjim yani têkçûne ne wendakirina çeperekî ne têkçûne dewê manê de tabii li pişt wan İngiltere hebû Amerîka hebû welhasil Rusya hebû Burhan mala te ava her hebî ji bo tevlî Deme bahsa Avrupa'yı nekir. Avrupa çıma qasî ditirse. Carekî Serveyeke ravestin. Çıma çite seri Avrupa'yı em serveyeke jî ravestin carekê dinê. Tamam. Nana tu kengê wisa em cem dibêjin kirê axaftinê. Kirê axaftinê hatine hatin cemare. Cem tiştekî wisa ye. Hema tu xeber bide min tu bêjî hema ez dixwazim bahsa Avrupa'yı Amerîka bahsa kuderekî bike dünyayê me ye Burhan. Axaftina te jî xweşe heval jî hez dikin aliyê tê nebûna hestên netewperestî bala hevala kişandiye wî aliyê te hinekî rexne dikin ama tiş nabe. Ya wê derê jî gereke li ew ê bilêrin yani nasnameyeke min heye weke kesekî çepkir îfade dikin ez bi çavekî çepkir li cîhanê dinêrim wî awayî jî yani dîtina min baweriya min ev e yani ez bi vî rengî jî dijîm yani ez wisa bibêjim ez silava wan hevalan dikim gereke mirov hevdû pam bike ji hevpamkirin wê Kurdan bi pêş bixe yani tiştek wî îro ji li başûr pêk de û hevdîtinê hanê jî li ser vî esasî ne hevdû pamkirinê ya ez jî netewperestî ji xwe dûr digirim û here bin hevan nû xatirê we silav rêz dem iştirava dikim gelek spas Burhan.